Yani îro tu tê tê dibêjî tu bijî Saddam Husên Sunnî bû, Beşar Sunnî bû, Erdogan Sunnî bû. Ya ser çi esasî te wan kirî Sunnî ye? Ser çi ser çi esasî te wan kirî Sunnî ye? Saddam keseke Be'sî bû. Ne Misliman e li cem min bi rastî ne Misliman e. Keseke Be'sî û Be'sî mir. Te birî ez ji Be'sî êxe nekir. Keseke zalim e, mucrim e, tağût e ya recul. Bi Xwedê ez wî nabînim Sunnî û ne tiştekî Sunnî ez tê de dibînim. Ne nerînî min, e nerînî ol ez dibêjim e. Ne Misliman e aslan û ne Erdogan Misliman e û ne kesek navka xedkirinî Sunnî ye. Ne Misliman e ev kesa. Be'sî ne, demokratî ne, îlmanî ne, komûnîst in. Yanî îşê wan Sunnî nîne bi rastî. Ebeden. Fe kes nebêje wellahî Saddam Sunnî bû. Na bi Xwedê. Saddam yeke tağût bû, muşrikek bû, be'sî bû, kafirek bû. Na na ne sunnî bû. Û lanî Xweda li ser wî were û ser her kesekê wek wî were. Û ser Erdogan jî were. Ev kesana ne sunnî ne. Têkin serê xwe. Bi navê sunnî diaxivin bes heqîqeten ne sunnî ne. Çima baş e gava tu bi îslam tu fam dikî, tu zanî ev kesana kî ne. Tu dikarî dijminî xwe di nêv wana de derxînî. Çiqas sîrûnî cil û berî Mî xwe kin bes li nêv wana de gur derdikevin. We fam kiriye ji min? Ew kesan rastî ne sunnî ne, taxût in be'sî ne.